Guhdarên Hêvî FM yên hêja dema we xweş bê. Ez Buşra Hamid bi we re me di koşeya zanyariyên veşartî. Guhdarên delal, em ê di xeleka xwe ya îro berê xwe bidin gundê Kanî Kerkê da em hinek zanyariyê li ser dêra ku dikeve vî gundî bizanin. Wê bi me re bê Mam Xelîl wê ji me re nê hinek zanyariyê li ser vê dêra kevnar bidê xuyakirin ka em bi hev re guhdar bibin. Mesîhî çon nehêrtin esera esere dêrê heya. Weka riknekî hebû rikin. Rikinê jî çin ku Xwedê ev ev eyn dêre dêyeka. Xwedê xêra Xwedê re tu çobay te dîtiba. Kolan kolan wa Mesîhiya kolan nehêrtin dêra. Dêra dera dera xwe te tê de helal dikirin yanî ev ê heya. Ço nehêrt wê tê de tê de dera keşa wa helal dikir wa û xwe de dêra. Kolan kolan. Qabrin belkî 40 50 Tirk tê de. Vê de mir û kur wê li wê de veşat. Nefsa yê me ne, ew jî nefsa yê misilmanan e. Em çûne ser malwan hêt veşat. Xwedê neva çend sala bê, belkî sê sala nexwe her sal dihatin ser. Bes tê binêrê wa wa kevra çawa dane ser hev kaçar. Yani şuğlê Rabbil Alemin. Kevir bi qasî ve hevxahana. Firebûna wa. Sûrbûna wa hevqas haya hevqas. Û û mitrek pêtir dirêj e. Mitr. Mitrin dirêj in. Xwarin dan rêz kirin ser xêr xêr. Rêz kirin xwarin danîn çon xwarin çêd kirin dêre. Da Xwedê emrê wê jê min bêtir e. Da wextê Fransa hatî vê dê ev girtî ev gund gundê bajariya ye. Goya bû em em ê em ê bi hemî guna we Fransawî de hûn ka bihewîn ew fileyê min ê bihewîn. Piştre berdayê de milk jê stan. Ser navê xwe çêkir û hemû û min xirabûyî bû min tisrafat lê kiriye mala. Hema çû, hemû çû. Niha li Dêrkê nema. 120, 130 sal heye. Yanî dêr di herê binêrê avaya wê tê bêne ev keng ev ev erdê ha çi qalê sûr bû qelem bû heta ma bin erdê ser ew ê re bû. Ser erdê re bû ma bin erdê re bû. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê heta xeleka ka dî hîn bimîn di xêr û xweşiyê de.